Doktor Kawa Ezîzî, Endamê Komîteya Navendî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye Doktor tu bi xêr bê. Belê destpêkê de Doktor tu çi dibêjê ser gotina rawîşkarê Partiya PYD ku encûmen dibîne wek berpirs di ber derketina xelkê, koçberiya ciwanan, tirsandina xelkê ji derbasbûna DAIŞ bo bajarên Rojavayê Kurdistanê? Zor spas ji bo we û Silav bo hemû temaşevanên Erkê. Walla ême ene kesê ne zîndanê me hene û ne asayîşê me hene ku em xelkê bitirsînin û ne hêza me yê leşkerî jî heye ku em xelkê bikujin û xelkê binçav bikin û bixine zîndanan û ne jî me xelk daye kuştin. Yanî ev tiştê ku tên kirin her sîhanok û partiya wî dikin ku êdî Ti sîqeta miletê me bi wan nayê. Ji ber vê yekê feremanên wek zemanê Osmaniyan derdixînin bi tecnîdil îcbarî ku xelk naxwaze eskeriya wan bikin, bi zorê xelkê dibine eskeriyê, bi zorê keçikê alemên direvînin, ew zarokan direvînin. Êdî ew teror li nav xelkê de xuliq kirine. Xelk êdî li paşeroja xwe ditirse. Xelk nema sîqeta wî bi vê bê ke navê kirine Birêveberiya Xweseriya Demokrat ke yek ne birêveberî ye û do jî ne demokrat e û sê jî ne xweser e. Ku bi rastî jî kesek nizane çi ye yanî belayeke bi serê Kurdê Sûrî de hatiye. Em nema zanin kengî em ê jê xelas bibin û xuya ye, xuya ye, xuya ye. Ku xelk bi hezaran êdî xwe li sînoran diqelibînin û ji vê berêveberiyê direvin, diyar e ku wan sistemekî gelekî xirab di cîhanê de dirust kirine ku êdî taqeta alemê nemaye ku wê jiyanê bikin. Ne partiyên siyasî jiyan jêr maye, ne xelk jiyana normal jêr maye. Yanî ew Kurdistana Sûrî ku weke selika nanê Sûriyeyê kapekê didin xelkê me, Ne kehrebe û ne av û ne tenduristî û ne xwendin, heta sistêma xwendinê jî giştî kirine ser îdeolojiya apoçîzmê ku xelk naxwaze wê îdeolojiyê bixwîne. Êdî bi rastî alem neçar maye, neçar maye yan dibê bimire yan dibê ku derkevî derve. Fe sebebê derketina xelkê me ji Rojavayê Kurdistanê ew siyaseta çewt. Ew terora ku PYD'ê li dijî xelkê me dike, ew sebeb e ku derdikeve. Ême weke Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriye û şahid bin alem giş li ser sê rêkeftin me bi vê birêveberiya ne demokrat re kiriye. Belam her sê caran jî ew wan ew ew rêkeftinê me pêşel kirine û carek dijî ême amade ne û pêşmergê me amade ne li bin sîlah de ne şerê DAIŞ dikin li ser sînorê Sûrî. Bela aqilê wan bê serê wan, bihêlin YPG û Pêşmerge bi hev re karibin vî welatî biparêzin. Ti carî sîqeta miletê me bi rêveberiya wî nayê heta ku Pêşmergê Rojavayê Kurdistanê nerin ser xaka Kurdistanê. Heta ku Pêşmergê me neçin ser xaka Kurdistanê ev xelkê wê penaber bibin û ez PYD'ê tometbar dikim ku bi rastî Tawanî ceng yanî cerîmet herb û cerîmet îbadê li dijî miletê Kurd li Sûriyê kirine ku miletek bi kamil êdî demografiya wî sukanî, demografiya niştimaniyê wî guhertine ku em zorîne bûn li Herêma Kurdistana Sûriye, îro em bûne kemîne û ereb kirine zorîne û parastina erebê erebê xemir dikin û ew erebê hawirde ku ji dervî mantiqa me tên. Li bin desthilata wan bi jiyanekî xweş û ew erdê me dikirin û xaniyê me dikirin û dikanê me dikirin. PYD ku 70 sal Hizbê Be'es nikarîbû me penaber bike û me ji erdê me derxîne, PYD hat bi sê sala erdê me teslîmî ereba kir û û em kirine kêmîne û ereb kirine zorîne. Belê, çima? Çima mamoste ENKS jî beşek civakek siyasî ye ku beşek mezin ji xelkên Rojavayê Kurdistanê li pey û pişta xwe pê girê dide. Berpirsyaretiya we li ber vê yekê çi ye? Çima hûn nikarin vê berpirsyaretiye rabin? Bi daxewa em karin pê rabin. Yanî hêza me jî heye û hêza me îxlaqî jî heye û xelk jî li gel me heye. Û çima hûn nikaribin penaberiyê rawestînin? Penaberî Di zêde ziyad zêdeyî taqeta me ye. Yanî penaberî êdî şer heye. Ew şer kuştin heye. Alem ji kuştinê ditirse. Mişkilên aborî hene. Me ji taqeta me aborî nîne. Em bêjin nesîqet çêbûye. Yanî ew hemû. Kurdistana Sûrî ketî bin du dagîrkeran, bûn du îhtîlalan. Yanî hem îhtîlala rejîm heye, dagîrkera rejîm weke wek rejîma Be'sê û hem desthilata PYD'ê jî wek dagîrkerekî nû du dagîrker li ser serê vî miletî ne. Yanî bi rastî jî ti mecal nemaye, divê ku ew pêşmerge dakeve yan bi xweşî yan bi nexweşî. Ji ber ku pêşmergê me danekeve piştî şeş meh dî, piştî saleke dî bera kes nebêje Kurdistana Sûrî hebû. Erdekî bê milet. Yanî Kurdistanek bê Kurd. Kurdistanek bi Ereb wê hebe. Belê. Hûn we dest pê kir îro bi mangirtinan dijî penaberiyê. Gelo ev wek em bêjin pêşbîniyeke ku êdî encûmen wê çalakiyên praktîkî wê dest pê bike li ser erdê, em ê zêdeyî van gavan jî bibînin? Bi rastî ku encûmen bi karê xwe re nebe û van xwepêşandanê xwe pêş ve nexe, û li dijî desthilata emrê li waqia dengê xwe bilind neke, yanî ti mana wicûda wê jî namîne. Yanî mana ji wicûda te re heye ku tu hebî, tu li ser erdê hebî, tu di şari'ê de hebî, yanî bera tirs nebe. Em diçin dimirin, bera em bi zilamtî bimirin. Yanî ya ku ez behran xeniqîm yan li dehlekê ez hatime mirin ji serma yan ji ewe yan jî ser sînora ez hatime kuştin. Na bera ez bi şerîfî li welatê xwe bême kuştin, bera xelk bizanin ku min tekoşînek kir ji bo welatê xwe, ji bo xaka xwe. Belê. Te behsa derbaskirina pêşmerga kir, te got êdî nema di qedeya divê mê derbas bin yan jî Kurdistan namîne li Rojavayê Kurdistanê. We vê yekê daye pêşiya xwe ku ku PYDê qebûl neke û şerê we bike. PYDê her qebûl nake ber ku PYDê ecindakî nîzama Sûrî ye û nîzama Sûrî Beşek ji ecindayê dewleta Îran û êma em dizanin ku em bêjin xedartirîn dijmin Îran e ji bo Kurdan û ti carî wê qebûl neke ku rêkeftineke Kurdî û Kurdî hebe. Êdî em dibê xwe ispat bikin ku em hene. Êdî dibê ku em herin ser xaka xwe û dîfaa xaka xwe bikin. Êdî xaka me çû. Belê. Belê, bi mesela devera aram jî ya ku wê Tirkiye li gel Amerîka ger tîfaq kirine, bêjin wê ew jî bê avakirin, pêşmerge wê herin li wê derê bimînin, dewletên Ewropî nahê dibêjin em naxwazin PYD li wir be. Sînaok jî digot, digo gelo çima kêfa ane kesê bi vê deverê re tê? Ewelen ew ew dever ne milkê Sîhanok Dîboyê, ew jî beşek ji Kurdistana Sûriye. Ême ku îmana me tê ku Kurdistana Sûrî Li bi hemû bakurê Sûrî Kurdistana Sûriyê ê wî îmana wî bi Kurdistanê giştî yanî wek Kurdistan nayê. Taban em zanin ku çawa Girê Spî teslîm kirin û got me Kurdî ye û ew sefqa bi firotina Kobanî ku êdî cenabê Serok Mesûd Barzanî û Amerîkiyan qebûl nekir ku ew sefqa temam bibe û vegerandin û ew ew gihiştina kantona Kobaniyê bi kantona Cezîrê ve ku Amerîkiya bi sîlahê xwe û bi hêza xwe û bi daxwaza Kurdistanî gobûn ew heta niha naxwazin ku ew her du kanton bigihêne û dibêjin ne daxwaza me bû ku me cografîyan gihandibane hevdu. Ê me bi rastî ji daxwaza me ye ku Efrîn û Kobanî bigihên hevdu û ne bi destê PYD'ê be, ber ku Kurdistan ne milkê PYD'ê ye. Heyanî niha Ti mewqifekî resmî ê partiya min û ê ENKS'ê nîne. Belam ême me ji ewil digotiye eger ku mentiqeke amin çêbibe li Bakurê Sûriye li bin desthilatê dewletê hewpeyman û Emrîkiya be lê ne li bin destê Tirka be. Ême herdem amade ne Tê de beşdar bin û di rola xwe bilîzin. Belê belê Doktor Kawa Ezîzî Endamê Komîta Navendî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye gelek spas di me re amade bûyî. Spas.